Silêman Silav ji bo te îro li kampa Erîşa amadekariyên derxistina karwanekî nû ji bo hemwelatiyên Sûrî heye ku wê ber bi herêmên xwe ve birêkevin. Ev mekanîzmeya derxistina van hemwelatiyan bi çi awayî ye li gel me parve bike. Roj baş Bêrîtan, bi rastî jî ev kerawaneke nuh ji kampa Erîşa derdikeve ber bi herêmê xwe dihere. Bi rastî jî piştî hilweşandina rejîma Be'sê Rêveberiya Xweser xwest ku kampê li herêmê hemû kesê ku ji herêmên Sûriyê dibin ku vegerin cî û warê xwe. Di 23 meha dudwa de daxuyaniyek Rêveberiya Xweser hebû gote ew derfetê vedike û alîkariyê pêşkêş dike hemê Sûriyê ku li kampa kampên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi kanibin vegerin herêmê xwe. Bi rastî jî gelek alîkarî ji wan re hate pêşkêşkirin ji bo vegerandinê. Îro jî kerawaneke nuh ji kampa Erîşa derdikeve. Ev kerawan ya heştayê ku ji kampê derdikeve. Ev kerawan jî di tensîqa di orta rêveberiya kampê û em bêjin UNê de hatiye hazirkirin û derketin jî. Bi rastî jî em gihaştin vê derê kerawan hatibû hazirkirin û berbî Dêrvizorê ve çû. Ev kerwan taybet ji bajarê Dêrizorê yanî em kanin bêjin ji rojavayê çemê Furatê ye. Ev kes jî got piştî got ew şer û pevçûnên li Dêrê çêbû qewimîn dema DAIŞ'ê de ev kes li ewlehiyê digeriyan berê xwe dan herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê Û Rêveberiya Xweser jî ev kamp ji wan re hazir kir û wan li vê derê bi cî kiribû. Ev kerwan ji bo em zêdetir ez agahî nebêjim, mêvana min ê zêdetir bêje ev kerwan çend malbat bûn, çend kes bûn tê de bûn û hinek agahiyê di jî em dixwazin ji mêvana xwe bigirin. Selwa Çeço, Hevseroka Rêveberiya Kampa Erîşayê, destpêkê em xêrhatina we dikin û spas hûn gelekî îro di roj Mijûl bûbûn vê kerwanê re heta we hazir kir û we ber vî dêrê ve jî şand. Em behsa vî kerwanî bikin. Bi rastî jî çend kerwanên destpêkê derketin ew em bêjin tensîqi di orta we û UNê de çê nedibûn lê ev kerwana ya a duda ya a siyayê tensîqeke di orta we de tê çêkirin ji bo derxistina van malbatana û biçin em bêjin Dêrizorê yan jî herêmê dijî ev kerwan ya heştayê ku ji vir derdikeve. Em behsa vê kerwanê bikin. Çend kes bûn, çend malbat bûn, hazirkirina wan çawa hat çêkirin, tensîqa di orta we û UNê de çilo ye. Dem baş. Dem baş. Anakê ev kerwan wê here dêrê 46 malbat in. 193 kes in. Ev rihla heştayê a mufewedî a li em mufewedî pevdûr rihlata derdixin van menatiqa. Taban elê me li vê derkê wek îdara medenî di domnê muxeyem de em qaxetê wan hazir dikin, îcraatê wan ê emnî em xelas dikin bi rezima wan. Malbatê derdikeve jî tedî xiradê xwe yê heta niha li cem wan gişî bi wan re derdikeve. Em berezima ji wan re çêdikin li in berezima ku ji wê derkê li aliyê wî alî wexta giherin. Ji bo munezemat wan îstihdaf bikin ala esas ji bo nas bikin û ev kesana ji muxeyem derketin. Rewşa va koçberana çi bûn? Em dizanin va zêdetirî çar meha rêxistinên merovahî ew tiştên ku pêşkêş dikirin rawestandibûn yan jî nema pêşkêş dikirin ji ber ku hinek munezemat karê xwe yan jî rêxistinên merovahî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê sekinandibûn. Gelo rewşa van penaber û koçberana li kampê we çawa ne? Ana hinek hejmarê di jî em bêjin hîna hejmar li cem wan heye, li cem we heye hûn hejmara dawiyê jî ya li hundirê kampa Erîşa dimîne hûn ji me re bêjin rewşa wan çawa ye? Ew derfetên nav destê we hûn tiştên pêşkêş dikin gelo têra wan dikin yan na? Ana rewşa van malbata muxeyemê Erîşa hûn giş zanin û muxeyemekî vekirî bû. Çi kesek bixwesta vegere mentiqa xwe de yanî tê ti zehmetî li pêşiyayî me dane tenê rast derdiket. Bes piştî dît piştî nîzam helweşiya û piştî munezemat jî îmkanatê wan kêm bûn van malbata hatin got em ê derkevin. Derketina wan jî çawa çêbû bi pirênê wî piranekî sebeba derketina wan e in îmkanatê munezemata kêm bûyî. Rexm in û li wê derkê jî yanî gelek agahî tê me, gelek carna me dişexilin dibê em ê vegerin, dibê weda li wir gelkî nexweş e jî. Emniyen jî nexweş e û wekî din ke xedematê û bunya tehtî jî tiştek li wê derkê tune ye. Bes ditirsin ino he îhtîmal heye meselen di xîlalê vê salê de û di xîlala van meha de ino ev munezematana giş bikişin. Le in ew qerarê derket ji bo nag îmkanatê munezemata kêm kir, sebeba reîsî bû ku ev malbatana derkevin. Em ana ber bî havînê diherin, bi rastî jî nexweşî bela dibin. Me berê çend roja li hinek kampên Hesekê dê behs kir. Kampa Waşûkanî do ez li kampa Waşûkanî bûm. Nexweşiyên havînî belav bûne. Gelo li vê derê jî rewşa we çawa ye û rewşa tenduristiyê li kampê em bêjin rêxistinê merovahî li vê derê kesek tiştên tenduristiyê pêşkêş dikin yan jî hew nuqta hîva sor ya kurdî ye? Ana li vê derkê nuqta hîva sorî kurdî ye û ARC ye û cemîyek navê El Yemama ye. Bi vî karî re dibin. Bes imkanatê gişa kêm bûye. Heyva sorî kurdî anakê li cem e bes mayê nuqta îsafê. Yanî heta nuha berî eyada daxilî hebû, eyada zaroka hebû a nîsaiyê hebû. Ana bes mayê nuqtak îsafê domnê muxeyem de. Ê wekî din jî yemama jî nehatiye. Yanî haliyen hîna techîza cê xwe dike elesas ew îstihdaf bike. Ew jî nuqtak eyada zaroka ye, yek a jina ye, yek a daxiliyê ye. Wekî din dikaribe îsafî man. Yanî îmkanatê wan ê sehî gelkî kêm bûn û wek te got jî nexweşî havînî pir dibin. Yanî berî sê çar roja di halat sê halatê leşmaniya li cem me çêbibûn, îshal bi zaroka re çêbibû. Bes merakizê nuqteyê ê tenduristî domnê muxeyem de îmkaniyatê wan gelkî kêm in û heta îyadat jî gelkî kêm bûn. Heşt kerwan ji vê derê derket. Hejmara kesên ku li vê derê çiqas e Û bi rastî jî em dixwazin nas bikin ev kerwanê berdewam be ji bo derketina wan heta kes li vê derê nemîne. Gorî daxwaza wan yanî hemû kesê bixwazin ê vegerin cî warê xwe. Ekîd derketina wan tewî ye, kesek wan ji bar nake. Ana li vê derkê jimara jimara malbata dûnê mixwê mê Erîşa de berî rihle dest pê bikin teqrîba 2760 û tiştek bû. Ededê malbata. Haliyen heta nuha tiştêk mufewediyê derxistiyê 120 giyayî 190 malbatî. Tev vê rihla îro bû 190 malbat. Yanî dikaribê heta nuha kêmanî 2500 malbat mane. Tefyîşê de kesêk navê xwe danîne û hatin xwe feyîşandin û haziriya xwe kirine ji bo derketinê haliyen ti qaîman tizarê de teqrîba 500 malbatî li cem min e. Li gor mufewediyê ji me re got ji bona dewamkirina van rihla ji me re dibê berdewam e. Bes ji me re nehedidandî yanî li gor îmkaniyata. Kengî îmkaniyatê wan kêm bû wê rihle bên sekinandin. Çend kes di vir de ne? Anekê ha teqrîben mayî 12000 kes. 12000 ew ê jî berdewam be heta kesek di vir de nemîne. Ne yanî mesela ino em a rihlen bo berê jî ji te got berî ev rihlana dest pê bikin û berî îdara îdara zatî te beyanê bide ino wê kes vegerin menatiqê xwe min xwe mê erîşa vekirî bû yanî kî biçûa raşta bihata bigota ez ê vegerim mentiqa xwe mane li pêşiya wî tune bû. Spas ji bo va agahiyana. Ser çav ahla û sehla. Belê Bêrîtan wek mêvana me got ev kerewanê berdewam be gorî tensîqa di orta rêveberiya kampê û UNê mufewediyê de bi rastî jî yanî gelek malbat li vê derê daxwazê wan berê bû ku vegerin Ji xwe kampok mêvana min jî got vekirî bû. Kesên ku li vê derê kîja wextê bixwestana dikanîbû vegeriyana herêmê xwe lê ji ber ku herêmê wan ewlehî lê tune bû. Belê berê hilwişandina rejîma Be'sê piştî hilwişandinê xelkên vê derê got em ê bixwazin vegerin malê xwe. Rêveberiya xwe ser jî heme derfetên nav destê wan de pêşkêş kir û tensîq bî û nêre kir ji bo vegera va kesana. Îro ev kerwan jî derket. Kerwanên din jî ew ê ji vê derê derkevin. Îro ku lazim ber do kerewaneke din ji kampa Holê jî ew jî derketaya ber bî Sûriyê derketa ew ji xwe ew kerewana yekemen bû yekem bû lê hinek tiştên pirsgirêk derketin ku ew kerwan ji kampa Holê jî derneket. Bi rastî jî rêveberiya xwe ser gava davêje ji ber ku rewş li vê derê hûn zanin çawa ye û hemû kes temaşevanê me jî zanî çawa ye rêveberiya xwe ser û Bakur û Rojhilatê Sûriyê çi zehmetiyê re derbas dibin ke xelkên ku li vê derê piştî rewşa ewlehî ya Sûriyê baştir bûye, xelkên ku kanibin vegerin herêma xwe, rêveberiya xwe ser hemê tiştê pêwîst ê pêşkêş bike. Belê Bêrîtan. Gelek spas dikin nûçekanê me Silêman Tewîl ku te jî dikarîbû bi vî rengî vê mijarê bigire dest û hinek agahiyên berfirehtir jî di warê hejmara hemwelatiyên di hundirê kampê de û karwanê ku birê ketibû jî gelek spas mala we ava.